Li ser daxwaza hejmareke rêxistinên mafê mirovan ku li dijî hejmareke berpirsên rejîma Esed pêşkêşî dadweriya Nimsa kiribûn, dadweriya Nimsa dest bi encamdana lêkolînan kiriye. Di daxuyaniyekê de rêxistinên Navenda Ewropî bo Mafê Mirovan û Mafê Destûrî û Navenda Navdewletî ji bo Cîbicîkirina Mafê Mirovan û Navenda Sûriyê ya Vekolînên Yasayî û Navenda Sûriyê ji bo Ragihandin û Azadiya Nerînê ragihand ku dadweriya Nimsa dest bi encamdana vekolînan li dijî 24 berpirsên rejîma Esed ku bi encamdana tawanên cengê tometbar kiriye. Di daxuyaniya wan rêxistinên navdewletî de hatiye ku 24 berpirsyarên rejîma Esed tawanên cengê encam dane. Her wiha bi hezaran sivîl ku ji aliyê rejîma Esed ve hatibûn girtin di bin eşkenceyê de û bi şêweyekî hovane kuştine. Rêxistinên navhatî daxwaz ji hikûmeta Nimsa kirine ku heman pêngavên Elmanya û Ferensa dema ku biryara desteserkirina berpirsyarên rejîma Esed derkir bigire ber. Dadweriya Ferensa di destpêka vê mehê de ya deştnameyeke navdewletî li dijî sê mezne berpirsyarên rejîma Esed derkir ku Elî Memlûke Serokê Ofîsa Ewlehiya Netewî ya Sûriyê û Cemîl Hesen Rêveberê Ewlehiya Esmanî ya Sûriyê û Ebdisselam Mehmûd Serokê Beşê Lêkolînan di Ewlehiya Esmanî ya Rejîma Sûriyê de bûn. Di wê yadeştnameyê de Ferensa tometên encamdana tawanên cengê a rastî wan berpirsyarên rejîma Esed kirin. Her wiha tometa binçavkirin û kuştina sivîlan bin eşkenceyê de a rastî wan kirin û ji aliyê xwe ve Almanya di meha Eyara borî de yadeştnameyeke navdewletî li dijî berpirsyarên rejîma Esed derkir û navê Cemîl Hesen, Rêveberê Ewlehiya Esmanî ya Sûriyê di yadeştnameya Almanya de hebû.